Em wek Yekîtiya Ragihandina Jin êrîşa sîber ya ku Ajansa Nûjinha kire armanca xwe bi tundî şermezar dikin. Em wek YRJ vê êrîşê wekî destdirêjiyekî li ser azadiya çapemeniyê û mafê gihîştina agahiyan dibînin û wekî hewldanekî ji bo bêdengkirina dengên azad yên ragihandinê ku rastiyê vediguhêzin û dozên jin û civakê nîşan didin dinirxînin. Ajansa Nûjinha rastî êrîşekî sîber hat ku di encamê de hejmarekî zêde ya nûçeyên bi zimanê Farsî, Erebî û Îngilîzî hatin jêbirin û weşana nûçeyan ji bo demekê hate rawestandin, beriya ku tîmên teknîkî dîsa bikaribin xizmeta malperê vegerînin. Armanckirina saziyên ragihandinê beriya êrîşên elektronîk xeteriyekî rasterast li ser xebata rojnameveniyê pîşeyî ava dike. Armanca vê yekê astengkirina karê saziyên ragihandinê ye ta ku rê li ber rênasandina nûçan û agahiyan ji raya giştî re bigirin. Koma ku berpirsyartiya vê êrîşê girtiye ser xwe û xwe wekî Halanda û Eksena Berxwedanê bi nav dike, gef li Kurdan, saziyên ragihandinê û rojnamevanan xwariye. Vê komê ragihandiye ku ew ê êrîşên xwe yên sêber berdewam bike û îdia kiriye ku agahî li ser malpera ajansê bi destê wan de heye. Li aliyê din Ajansa Nûjinha di daxuyaniya xwe de teqez kir ku ev êrîş ne tenê teknîkî ye, daxwazekî siyasî ya ji bo ya ji bo bêdengkirina dengên jinan û çapemeniya serbixwe û azad e. Ajansê her wiha destnîşan kir ku tevî hemû gefan ew ê xebatên xwe yên ji bo ragihandina dozên jinan, rûmeta rastiyê û parastina azadiya ramanê berdewam bike. Li ser vî bingehî em weke YRJ pêşgiriya xwe bi Ajansa Nûjinha re û hemû xebatkarên wê re radigihînin. Em bang li aliyên pêwendîdar û rêxistinên parastina azadiya ragihandinê dikin ku tedbîrên pêwîst ji bo parastina saziyên ragihandinê ji van êrîşan bigirin û aliyên berpirsyar hesab bê xwestin. Em teqez dikin ku êrîşên wiha nikarin rojnamevan û xebatkarê ragihandinê yên jin ji berdewamkirina peymana wan ya pêşeyî rawestînin. Berûva jî vê yekê ew ê biryardariya wan ya ji bo parastina azadiya ramanê û mafê civakê yê zanînê xurtir bikin. Hêjayî gotinê ye ku Ajansa Nûjinha her hewl daye ezmûnên jinan bide pêş, têkoşîna jinan a ji bo azadiyê bide belgekirin û ronahiyê bixe ser wan, dengên ku ji aliyê ramanên serdest ve têne paşguhkirin. Azadî ji bo ragihandina Azadî ji bo ragihandina azad û li dijî hemû rêbazên ku hewl didin dengê rastiyê bêdeng bikin pêşgirî bi Ajansa Nûçeyan ya Jin re, Yekîtiya Ragihandina Jinan.